Silav ji bo te jî hinek agahiyan di warê vê panelê de li gel me parve bik. Kî beşdar bûye, çawa birêve diçe heta niha çi hatiye nîqaşkirin? Silav Bêrîtan, bi rastî jî piştî bûyera ku li berava Sûriyê dest pê kir di heftê Adarê de ew komkujiyên ku û qirkirinê li dijî xelkên Elewî hate kirin bi rastî jî bi hezara em bêjin kuştî hebûn. Ew tişt gelkî bandor dikir li ser jina. Ew tişt bi sala ew bandorî ew ê li ser jina bibîne. Lora 24 ê mehê Însiyatîfê Jin Jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevger û em bê rêxistinên jin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêngavek dest pê kir ji bo piştgirtiya jinên berava Sûriyê ji bo gihiştina xwe ji bo jinên berava Sûriyê bi rastî jî komkirina alîkariya jî dest pê kirî ji bo berava Sûriyê. Li vê derê îro panêlek tê lidarxistin. Ev panêl ser du beşa yek jê qirkirina li ser jinê ya di jî nerîna jinê dê distûra nû ya Sûriyê de rola jinê tê de çi be. Bi rastî jî beşê destpêkê dest pê kir. Ev panêl li bin durişmeya hevgirtina jinên Sûrî bingeha rawestandina qirkirina li ser jinên berava Sûriyê ye. Li vê derê jî jinê ku hazir bûne em bêjin gelek rêxistin û tevgerên jinê ye ji wan Kongra Star e, Meclisa Jinên Sûrî ne, meclisên jin yên Rêveberiya Xweser e, yê saziyê Rêveberiya Xweser in, hinek çalakvan jî li vê derê hazir in û ji hemû pêkhatiya li vê derê jinên pêkhatiya li vê derê hazir in, em bêjin jinên Kurd, Ereb, Siryan, Asûrî, Êzîdî, Zeredeştî li vê derê hazir dibe ji ber ku gava em behsa komkujiyên berava Sûriyê dikin dîrek komkujiyê Şengalê tê bîra me çi qêrîn hate li ser ser Êzîdiyê Şingalê ser destê terorîstê DAIŞ'ê nuha jî heman bûyer li ber ava Sûriyê dubare dibe gelên wê derê temenê vî tiştî tê tînin. Bi rastî jî wek min got yanî ew bûyer gava çê dibe bandora herî zêde li ser jin û zaroka tê kirin. Em bên li aliyê xwe yê psîkolojî bi sala ew ê dilê jina de bimîne ji ber ku ew jina ku disekine dibîne lawê wê, birayê wê, jina hevjînê wê li ber çavê wê tê kuştin. Nika tiştekî jî bike jî bi rastî jî ew sûcekî şer e û ew jî Destekek jê lazim e ji bo ew jinên ku di va bûyera nar derbas bûbe divê destekek ji wan re were dayîn. Ev însiyatîf 24 ê mehê dest pê kir heta 29 ê mehê ye. Gelek çalakî rê rê çalakiyê tê re were çêkirin. Yek ji wan ev forma anha ku li Hesekê tê lidarxistin û ev hejmara mezin ji jina tê de hazir in. Em bêjin Beşê destpêkê xilas bû anha beşdarbûna ku ê li vê derê hazir bûye her kes nerîna xwe tîne ziman yanî tîne ziman çi eşkere dikin ew qirkirin çawa tê dîn. Li aliyekî din jî gelek em bêjin deng hate vêxistin li vê derê dengê jinên ber avê bûn şahidê bûyerê bûn çawa li ber çavê wan qirkirin hat çêkirin çawa di tirsiyê re derbas bûn çawa di metirsiyekê de derbas bûn Û heta îro roj jî, heta vê vê kêliyana jî ew tirs li ser wa jinan û gelên elewî yê berava Sûriyê berdewam e û kes tu tevger û tu rêxistinên mirovahî heta anha tu tişt ji wan re nekiriye û pêşkêş jî nekiriye. Bi rastî jî em bînin bîra xwe jî gava ku însiyatîfên gel ên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hevkariya Hîva Sor Kanîbû şandeyek yan jî kerwanek ji alîkariya bigihîne ber ava Sûriyê ew tiştekî pîroz bû ji ber ku xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê yekem kerwan gihiştin ber ava Sûriyê û hiştin xelkên wê derê bê hîs bikin ku xelkên Sûrî heme em bêjin yanî yek in tu perçe di orta wan de tune. Ji bo zêdetirîn agahîn li ser vê formê Gulîstan Gulo, Munesiqiya Kongra Star vê derê me re ye. Em dixwazin ji we nas bikin, destpêkê dema xweş be, em dixwazin nas bikin ji we girîngiya vê însiyatîfa ku we 24 ê mehê dest pê kir û bi rastî jî ku bûyerê li ber çavê jinên beravê çêbûyê bi salan ew ê şûna wê xuya be ji ber ku dayik gava bibîne birayê wê, hevjînê wê, zarokê wê li ber çavê wê hat kuştin. Hûn kanin wek rêxistin û çalakvan û em bên rêxistinên jinan yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê hûn çi kanin pêşkêş bikin ji bo jinên beravê û li vê derê jî bin dirûşmeya we de jî wedaniyê hevgirtinan jinên Sûrî. Ji bo hevgirtinek giştî jinên Sûrî hebe ji bo jinên li wê derê vê tiştî derbas bikin. Dubare silav ji bo te. Silav ji bo te û ji bo hemû guhdaran. Ji xwe em îro munteda xwe li bajarê Hesekê li dar dixînin. Di bin dirûşmeya bi hevgirtina jinan em ê yanî binîgehek ku komkujî li ser jina tevahî bisekin û taybet jinên sahil de. Çima me taybet jinên sahil ji ber ku bûyer ana rewşa jinên sahil e lê ema hemû gelana hemû netew di komkujiya derbas bûn em wek gelê Kurd jî di komkujiya derbas bûn gelê Ereb jî di komkujiya derbas bûn gelên Suriya jî di komkujiya derbas bûn ji bo wêna yanî bi pêşengtiya tevger û rêxistinên jina me Me erka xwe yê însanî destpêkê dît wek jin ku em himlê ragihînin. Piştgirtina jinên ku wek ku ana te jî da nasîn, jinên ku bûyerê pir bi êş yanî ku dayik kurê xwe, neviyê xwe li pêşiya çavê xwe kuştî bibîne. Yanî komkujiyên ku yanî hêzên HTŞ'ê fesalên wan a komên wan a ye ku li beramberî gelên elewî li çêkirin ber avê yanî tiştekî ku însan ranake. Hiceta ku em întîqamê digirin, hiceta ku êdî alîgirê rejîmê bûn. Ji bo vêna yanî em gelê Sûrî piştî 15 sal êrîş, şer, komkujî, koçberî, qetil'am Êdî nema heq dike ku carek din ev tişt bê serî û bê çêkirin. Ji bo wêna yanî hemû rêxistin û tevgerên jinan li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî me pêwîstî dî ku em himle bikin. Ji xwe himla me 24ê mehê hat ragihandin heya 29ê mehê jî wê berdewam e. Yanî di nava rêze çalakiyê me yê himlê jî gelek tiştên yanî çalakiyên ku Em hêzê te karibin destekê bidin jinên sahil hêdî ji aliyê madî ji aliyê manewî de yanî ji bo wêna destpêkê me himla yanî alîkariyê dest pê kir. Pêre me himla imzeya jî dest pê kir ji bo ku hîn zêdetir Êş û azarên jinên sahil em yanî dengê wa hîn zêdetir ragihînin ji hêzên navnetewî re. Ji xwe do jî me çalakiyek li bajarê Qamişlo çêkir ber deriyê Netewên Yekbûyî. Me name nivîsandin ji wa re. Name bi sê zimana me nivîsandin bi kurdî û erebî û îngilîzî. Hîn zêdetir Mebesta me çi bû? Mudaxelak ji Sûrî bêr kirin. Êdî ev şer bê sekinandin, ev qetilan bê sekinandin ser jina, li ser zaroka, li ser malbata. Ne tenê ji bo hêzên HTŞ'ê îro got li Şamê jî dikin, ji bo dewleta Tirk jî got ew jî hîn komkujiya li ser gelê Sûrî didimeşandin. Berî demekê yanî malbatekî ji Kobanê êdî beramberî qetilamekê hat rû bi rû hiştin. Ji bo vêna Yanî me di vê namê de ev şand yanî daxwazê me ev bûn. Gula min ê tiştek ji te pirs bikira. Heger tê bîra we xîtaba serkeftinê, xîtaba Nesr gava kujerê jina di di rêzê de dît Hatim Ebû Şeqra, Ebû Emşa ê dijî Sêf Ebû Bekir Ew jî kujerên heval û siyasetmedar Hevrîn Xele bû. Bi rastî dihat diyarkirin û tiştên wilo ê li Sûriyê wer qewimandin û bi rastî jî we nerazîbûna xwe wek tevgerê jina we anî ziman. We got em qebûl nakin kujerê jina di hikûmeta Sûriyê ya nuh de were kirin û bi rastî jî ev tişt li ber avê çêbû. Hûn çi dibêjin ji bo kujerên jina aniha ciyê xwe desthilatdariya Şamê de digirin û bûyerên ku jinê ku yanî tundî û û destdirêjî li ser jinê tê çêkirin. Ji wê derê agahî tên dibê bi bi hezara jin hatin revandin, hatin kuştin, destdirêjî li ser wan çêkir. Xêrî ku tiştê ku em bêjin tesîra psîkolojî ya ku di dilê wan de hîşt li ber çavê wan, zarokê wan, neviyê wan, birayê wan hate kuştin. Yanî şoreşa ku me dest pê kir, me pêşengtiya jin û ciwana dest pê kir. Dema em dibêjin em dibêjin şoreşa jin û ciwana helbet mebesta vê heye. Ku hişmendiyekî li ser jin hatibû meşandin ewqa salê demdirêj jin dûrî her tiştî xist. Ji bo wêna me em bûn xwediyê vê şoreşê ku em vê sîstemê biguherînin. Sîstema bi yek hişmendiyê, bi yek rengî, bi yek fikrî, bi yek yanî hişmendiyekî ku êdî li ser jin tune yanî hişmendiyekî jinê tune dike. Ji xwe te jî da diyarkirin hemû kujerên jina yê ku pêşengê jin hedef girtin di şoreşa Rojava de, di şoreşa me yê jin de. Mîna gotegot Ebû Şekra û xeyrî wîna yê ku taybet siyasetmedara me Hevrîn Xelef ser destê we û gelek jinên me yê hêja û tekoşerên me yê ku Efrînê jî. Li Efrînê jî ê ku li ser destê we hatin qetilkirin me dî ku di rêveberiya Sûriyê de cih digirin. Ji xwe me helwestê xwe da diyarkirin wek hemû rêxistin û tevgerên jinan êdî qatilên jinan nûneretiya me nakin û em vê tiştî qebûl nakin û em vê tiştî red dikin. Ji bo wêna tiştê ku ana tê kirin dîsa jî em red dikin. Dîsa nefsa zihniyetê, nefsa helwestê, nefsa mewqifê ku çawa li serê li serê gelên herêm Bakur û Rojhilatê Sûrî anî li ser şorişa jin anî îro jî li ser gelên Elewî didin meşandin. Ji bo vêna yanî wê rewşa Sûrî ne rewşekî ku dikare bêje rewşekî aram e, rewşekî însan ji civaka wî kare rehet jiyan bike. Me mebestê jina jî ana îro guhdar kirin. Jinên Elewî yê ku bûn şahidê gelek bûyerê ku li ser wana hatin çêkirin. Yanî rastî bûyerên pir bi êş in. Me hemû gela ev êş dît. Yanî gelê me yê Êzîdî dema fermana meha 2014 jî li meha yekê meha 80 ew jî dema me ew jin jî wa bi wê êrîşê wa komkujiya dîtin jî yanî me em bûn şahidê gelek bûyerên ku di Sûrî hatin qewimandin. Ji bo wêna em çawa yanî erka xwe însanî dibînin ku em hîn zêdetir piştgirtiyê jinên sahil bikin. Dirûşma me jî ev e. Yanî me alîkarî kom kir, em hîn zêdetir dixwazin ji aliyê rêxistinbûnê de jî. Ana îro ana di mehmara me yê destpêkê de jî tê diyarkirin nerînên jinan çawa tên diyarkirin. Eger jin bi rêxistinkirî be, jin parastî be, parastina wê hebe, wê karibe xweşkomkujiya xelas bike. Wê karibe helwesta xwe deyne. Ji bo wêna eger jin ne bi rêxistinkirî be, jin parastina wêna tune be, em wek jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî YPJa me heye yanî ji bo wêna ev yanî ev rolekî xwe pir girîng û mezin dilîze. Eger YPJ tune baya belkî em jî wek ana îro jinên sahil beramberî komkujiya û neviyê me û zarokê me jî pêşa me bihatana qetilkirin. Ji bo wêna hêza me yê parastinê heye, rêxistina me heye. Ana ev rêx ev kêliyê ku ana em tê de ne jî rêxistina jin e. Hemû jin hatin cem hev, nerînê xwe kirin yek ku gerek em helwesta xwe ji bo hemû jinên Sûrî derxînin. Ji bo wêna wê wê yanî ev rêbaz wê ne çareseriyê. Wê ev mewqifên HTŞ'ê û îro komkujiya li ser gela dike wê ne çareseriya Sûrî, wê ne pirsgirêkî gelê Sûrî çareser bike. Ji bo wêna yanî banga me ji hêzên navnetewî re ku em mudaxilekî ji bo Sûrî bikin, werin rewşa Sûrî nas bikin, werin komîtê lêkolînê lêpirsînê çêbikin bê çi li ser gelê Sûrî tê çêkirin. Ji bo wêna me di bangê xwe jî nivîsand, me namê xwe jî nivîsandin ji wa re. Êno werin rewşê nas bikin, werin mudaxile bikin. Hûn bûn sebeba vî şerî, we ev şer li dar xist li Sûrî, werin çareser jî bikin. Bi va hêza, bi HTŞ'ê û ku bi komên çeta û bi va însanên ku tenê zanin însana bikujin, pirsgirêka Sûrî çareser nabe. Tenê zanin jina bikujin û zaroka bikujin, pirsgirêk çareser nabe. Ji bo wêna werin mudaxile bikin, werin çareser bikin. Ji bo wêna li ser navê tevahî jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî banga me ji bo hêzên navnetewî, ji bo civaka Ewropa, ji bo emnên Ewropa werin mudaxile bikin û vê pirsgirêkê jî çareser bikin. Spas ji bo we û serkeftin ji bo forma. Spas ji bo we ji bo ku guhdarên. Belê Bêrîtan anha forma jî berdewam e. Ew ê heta mihwera duda yan jî beşê duda ew ê berdewam be. Bi rastî jî wek got jî rêz çalakiyê berdewam be heta 29 mehê rêxistin û tevgerên jinan li Bakur û Rojhilata Sûriyê ji bo piştgirtiya jinên berava Sûriyê. Belê Bêrîtan. Gelek spas dikin nûçekanê me Silêman Tewîl ku te jî bi vî awayî dikarîbû van agahiyan di warê vê panelê de li gel me û li gel bîneran parve bike. Gelek spas.